Ez Sibhiye Ethman Mistefa me, ji Sikanê Dirbêsiyê me. Li Dirbêsiyê welidî me. Bes em hara filla mezin bûn. Hara Xerbî giş fille bûn ê Dirbêsiyê. Medresak vebû ê Ermeniya, medresa xasa li luga li Ermeniyê, teban Erebî jî hebû. Ê em ketin medresê, ez ketim medresê, zeelimî. Teban sefê ewel heya sefê şişa. Wê çaxê sefê şeşa ê dinecihê, teban wê şehadê bidênê û heta sefê şeşa bes xwendin hebû. Ê min jî min xwend û elhemdulillah necihîm û ez şehada min stend ê erebî û ê ermenî tev di salekê de. Mudîrê medresê ez eyinandim mamoste wê çaxê. Ez eyn mamoste ser tilabê Ermeniya. Çar sala jî me tedî mamoste kir li medrese Ermeniya û badê wê teban medrese kilîd bû Ermenî hacirîn ji vir çûn tilab neman û ê min jî nesîb hat ez zewicîm û her yek çû biriya xwe. Piştî fetrakê zemanek zemanek çû teqrîben yanî 50 sal. Dirbêsî Ermenî tê dineman, fille tê dineman û em jî teban zewicîn zarokê me çêbû. Yanî zemanek çû. Berê du sala ez faciîm ino Ermenî tedî meclis li Ermenî bi Hesekê Hesiça vebû dipirsin ser jêr digotin bafille yanî Ermeniyê şutatê Ermeniya. Şutatê Ermeniye dibê lijnak derketiyê suala wan dikin dixwazin binerin evê Ermenî êş tedî herbê Tirk wenda bûn hatin wenda kirin yanî dixwazin kînin çiqas heyî ededê wan nisbetê wan hatin Dirbêsiyê sual kirin wela ededek baş derket rabû got em ê meclisekê vekin ev mekteba me a niha mektebeke li meclisa Ermenî vekirin ê ka kê ders bidê kê luxa bidê kes nizanin. Wela ji pirsê sual kirin got heyî jêr dibên ca ciwan Sibhiye Etman Mistefa evaya nav Ermeniya mezin bû şehade sten luxa pêreyî wela me dî hatin cem me em erifîn ser hevdû got em ê mektebekê vekin yanî çir eya teyî tê bê tê yanî biv mamoste tê ders bid tilaba Ermeniye wela bi seraha ê min kêfa min hat. Yanî zikrayatê madî giş min kêf kir yanî. Min got erê wella ez ê bêm û ez ê ders bidim xeynî xwe çi pê bê. Welew ez hebkî mezin im ema ana emrê min 73 sal e. Yanî min got ez ê bidim. Ez zanim yanî uslûbê tedrîsê û wê çaxê li medresê jî ez gelkî cihatî mezkûr bûm çi bûm ji ermeniya xurttir bûm. Û îcar ana va bû pênc meh. Va ez têm û rokê jî ne zixiyab bûm û rokê ne ey şey yanî xelat derketî û xweşik ez ders didim. Berê deh roja li jina ji Hesekê hatin, got la em binerin ev mamoste tilabê çilo dide, ders çilo dide yanî wek hatin xibra yanî. Kêfa wan gelek hat. Ewil hirûfa min wan elimand. Tedî ana hirûfa berwa giş xwendin. Piştî wê hirûf kelîmetê besît. Badê eyamê sibû'ê, duşem, sêşem, çarşem wilo bi ermenî giş. Wel fusûl el erbaa ew jî midawan yanî zivistan û havîn û buhar û payîz ev ya gişî ew jî şexlat esiyesî ye yanî ez tiştê esasî ye yanî ez didim wan û ez hêdî hêdî didim. Çima yanî ewelen mezin in û ev luxa xerîb e. Ana dirbêsiyê giş bigerê şehada min tune. Xêr ez kes nizanim kes nizanim du herf ermenî biketibîn. Ê û ez hêdî hêdî bi tilaba me û xweşik û uslûbekê xweş û elhemdulillah elimînê û giş ana şatir in û kêfê li meclis li Ermenî ê Hesekê kêfa wan hat û va hûn jî hatin ya ehle û sehle bi were û ser çava hûn hatin û. Ay, pên, kêm, te, ya, ze, yê, ê, tu, jî, î. Î, nû, şa, vo, Ca, ba, şî, ra, sa, vê, da, rê, so, rî, yû, kî, o, fê.